Hilbijartinên parlamentê yên 2015 Tirkiye dixe qonaqeke nû de diwarê siyasî de. Encamên van hilbijartinan guhertineke di rewşa Kurdan de çêkiriye piştî nêzî 100 salî ji damezrandina dewleta Tirkî. Partiya Milletên Demokrat HDP bi rêjeya 13% de encamê de derket û ev rêje baraj derbas kiriye û wisa 81 cih di parlamentê de wergirtiye û ev yekemîn cara got Kurd bi vê jimarê bi şêweyeke rêxistinekirî derbasî parlamenta Tirkî dibin û li gorî rayedarên wan serkeftineke mezin e bo Kurdên Bakurê Kurdistanê. Ev serkeftin dê bandora xwe li ser sê aslan bike. Li ser asta Tirkiye bigiştî, rê li pêşdesthilatdariya yek partiyê girtiye. Tevî got HDP nexwedî hêzeke mezin e got guhertinekê di siyaseta Tirkiye de çê bike, lê ew dikare got roleke mezin li hemberên planên dijî demokratiyê bileyze. Li ser asta Bakurê Kurdistanê, HDP dikarî bû di van hilbijartinan de dengên gelek ji Kurdan ên got gihîştine AK Partiyê bi dest bixe û di piraniya bajarên Kurdî de ew rêjeya bilindtirîn aniye û ev rêje baweriya Kurdan bi HDP diyar dike. Li ser asta Rojavayê Kurdistanê û li gorî gelek çavdêran, beşdarbûna HDP di parlamentê de dêbandoreke li ser têkiliyên Tirkiyê wek dewlet bi herêmeke Kurdî re li Sûriyê dê hebe. Di mijarên vekirina dergehên sînorî û alîkariyên mirovan e û bi taybetî di şerên got Kurd dikin li dijî Daeş û grûpên radîkal. Dimîne mijara hikûmetê û avakirina wê ku ta anha ne HDP û ne jî CHP û MHP hikûmeteke hevbeş li gel AKP dipejirînin. Tevî got gelek rayedar dibêjine ku tenê HDP û AKP bi hev re dikarine hem ahengiyekê çêbikin û hikûmetê ava bikin. Lê bi giştî piraniya nêrînan dibêjin ku ev hilbijartin asoyeke nû vedike ji jiyana siyasî re di Tirkiyê de, bi taybetî ji pirsgirêka Kurdî re. Tirkiya berî hilbijartinên 2015 dê ne heman Tirkiya piştî wan be û ta çi asteyê guhertin dê çêbibe, di pêşerojê de dê diyar be.